Birêz Xelîl Kerem. Niha rastî ji Xwedê wî nehêlê îşallah. Em çi bêjim. Birayê min ê seydayê min ê hêja. Kerem kam. Min dixwest doktor jî tam gotinên xwe bêje lê hema ez vê tiştê bêjim welî hindik seydayê min niha te xwe tiştek gelek xweş got. Te got derman nexweşî ji kî dê be Gerek mirov bi wê dest pê bike. Dixtorê min niho te got tu beyîn cerahî nînî gerek tu biçî cîlt nexweşiya cîlt tu tedawî bikî. Ne weye her yekê bi nexweşiya xwe. Niha nexweşiya misilmana niha mesela seydayê min süreklî tu derdikevî tu dibê kafir no hewa kafir no wiha kafir no wiha. Seydayê min nexweşiya misilmana xwe bi xwe nav misilmana de ye. Seydayê me ka niha misilman xwe ez ez gotina xwe xilas bike. Niha şerê misilman şerê xwe xwe şerê hevdû dikin. Xwe xwe hevdû qebûl nake. Xwe xwe şerîetê qebûl nake. Yani tis pirsgirêkê kafira nava we de nîne. Kafir xwe bi xwe ê misilman de relvit çin gihîn kafira. Yani ji ber wê yekê ez ez bijî gerek ti her car Mesela pitrînê wê ser va dewletê misilman ew bikî tu baxivî. Tamam. Çimkî ew xwe pirsgirêkê wan nava wa de ne. Çimkî ew xwe yanî yê ku îslamê qebûl neke ew in. Edalet tu dibê edalet, edalet, şerîet, edalet. Niha edaleta herî mezin nava kafira de ye. Ê misilman her tim çi xwe digihîne wan. Edalet nav kafira de nîne. Yanî tişta em bînî. Te dîtiye hinek misilman hinek revî xwe hatî xwe avêtî dewletekî ya Musade bike. kafira ya Musade bike. misilman. Belê. Musade bike. Mêzêna. Pirsgirêk rast e pirsgirêk di nav wan kesê got bê em misilman in. Îdî pirsgirêk çi ye? Rast e. Pirsgirêk çi ye? Got kafira dikine serok û mezinê xwe. Dîsa hate ser kafira. Pirsgirêka di nav me misilmanan de çi ye? Got em misilman hê em e ji dînê xwe re nehişiyan. Ji alîkî ve dibê ez misilman im û ji alîkî ve diçê peyva partiyê kafira ê layîqê demokrat dikeve. Ew partiyê wî layîq û demokrat in, şerîeta Allah Teala naxwazin. Ew bi devê xwe dibe ez misilman im û dibe şerîetê naxwazim û diçê va partiyê siyasî dike serok û mezinê xwe û ev partiyê siyasî jî li pey kafiran e, li pey di binê NATOyê de ne û hezkiroxê Ewropayê û Amerîka û Îsraîl û kafiran e. Ha divê ku em her tim em wê xetera li ser misilmana ku diçin kafira dikine serok û mezinê xwe divê ku em wan hişyar bikin. Dîsa mesele hate ser kafiran. Heta tu bêjê ez misilman im û ez dixwazim ku ev şer û pevçûn ji nav me rabe, ev zulm ji nav me rabe, edalet û xweşî û huzûr were, ewil divê ku tu ji binê serokatiya kafira derkevê, tu van kafira serokatiya xwe bavêjê, tu xwe nekê bin emr û fermanê wan de, Tu xwe ji wan dûr bikê, qut bikê, tu xwe nekê bin natoa wan de û qanûn û nîzamê wan nênê nav xwe û bavêjê çopê. Ha hingî îdî ev kafir nikarin zulmên me bikin. Ev yek. Ya duwem, edalet di nav kafire de nîna. Ji xwe ku welatê me ev qe herb û kuştin çêkirine heta mecbûrî miletê me baz dê diçe Almanya, Fransa, diçe ba dewtê kafire. Ê ku ev welat xirakirine dîsa ew in. Bi sîlahê xwe, bi ekonomiya xwe û bi wa xulamê xwe. Ev dewlet jî ne dewletê îslamê ne. Ma qey Tirkî, Siûdî, Misir, Iraq, Sûrî, Misir ma qey evane dewletê îslamê ne? No. Evane dewletê NATOyê ne. Ew jî dewletê xulamê kafiran e. Ev ne dewletê îslamê ne. Ev yek. Ya dua herb li ku dê bê miletê wê dê baz didê. Mesela beriya niha 5 sal e. Di navbera Rûsya û Ukrayna de herb hebû? Na. Amerîka, Îsraîl, Ewropayê, Rûsya û Ukrayna berî hevdû da fitne kirine nava wan de. A vayê miletê Rûsya bê çilo Sûrî xira bû, Iraq xira bû ya Filistîn xira bû, Xaze xira bû, niha Ukrayna jî a 5 sal in hevdû qelandin, miletê Ukrayna jî baz da hêla Ewropayê ya. Mesela ew bi xwe bi xwe me her du jî ne kafir in, her du jî ne fileh in, her du jî ne miletê hev in. Sînorek di navbera wan de hebû, her du jî Rûsya, berê Ukrayna jî parçek ji Rûsya bû. Mesela du kafira, kafirê dinê fitne kirine navbera wan her du kafira de, ê de bila kafirê Ukrayna baz nedabane, ê herb çêbû. Heta hingî çima baz nedidan? Belkî siba Allah Teala berê Rû, berê Almanya û Fransa bidê hev, Almanya û Fransa weke Rûsya û Ukrayna berê wan bikeve hev, miletê Almanya û Fransa jî wê baz bidin, êdî belkî wena ka êdî bê ku ve baz din. Berê Îtalya, Îtalya û Fransa berê wa bikeve hev. Yanî heta hetayê got vê Ewropî wê halo di xweşiyê de bin, di aramiyê de bin wilo nîna. Yanî ev xweşî ji wan re namêne, ev fitne û fesadiya ku ev sedsal e di dinyayê de dikin, bi ekonomiya xwe, polîtîkaya xwe, bi siyaseta xwe, bi sîlahê xwe ev fitne û fesadiya ku kirin heta hetayê ev Îsvîçre bi ekonomiya xwe, bi faîza xwe, bi sîlahê xwe, bi van kafira ev fitna ku kirî ev xweşî ji van Ewropiyan re namêne. Wê Allah Teala çilo ev qewmê berê qewmê Firewn, qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd ew jî weke kafir ne niha di xweşiyê de bûn, di zehfiyê de bûn. Allah Teala bereket bi ser wan de şiyandibû. Taliya taliya Allah Teala kamêzê ne qiseta wa ji me re dibêje di Quranê de çi Allah Teala felaket bela anîne serê wan a. Wê Allah Teala çend salekî dî yê wilo ênê serê Almanya jî. Almanya tamam di nava xwe de miletê di nav xwe de tamam ji nisbet bal vê dewletê ve va dewletê dinê me xweşiktir bi wa re muamele dikê. Heqê îşçiyê wa dê wa tamam bi nisbet bal vê dewletê ku Rojhilata Navîn ve hinekî xweştir lê belê zulma mezin Ne Almanya dike, ne Fransa dike, belê Sûrî xira bû ne bi sîlahê Almanya, belê Sûrî xira bû ne bi sîlahê Îngiltere û Fransa, Sûrî xira bû ne bi yê Amerîka, Rûsya, ne bi yê va kafira. Çima hûn behsa vê nakin? Wekî dî ev dewlet ne dewletê Îslamê ne. Yanî Almanya û Tirkî gava we da ber hev, nebê Almanya dewleta kafira ye û Tirkî dewleta Îslamê na. Her du jî du dewletê weke hev in, xeyrî îslamî ne. Her du jî layîq û demokrat in. Ji xwe dewleta qanûnê Tirkî ji Almanya hatine, ji Îsvîçre hatine. Qanûnê kufrê ne. Îslam va qebûl nake. Siba şer li Îsvîçre çê bibe, ji bo menfîeta xwe Amerîka berê xwe bide wê dilê, Fransa berê xwe bide Îsvîçre, ew miletê Îsvîçre, ew kurmancê me yê ku heyranê Îsvîçre ne, heyranê ew wê ji wê dê baz bidin. Û mezin heyeke diyan bêjin. Mezin li min got Îsvîçre hate bîra min. Mezin li Îsvîçre bajarek heye Lozan. Ez jî çima wî bajarê. Mezin ava got sedsal berê zulm li Kurda hate kirin. Kurd bi zanebûn kine çar parçe. Dewleteke weke ya Tirka formalîte weke ya Ereba formalîte nedane Kurda. Yanî ana dewleta ku dane Tirka dewletê ku dane Ereba qey wilo dewletê serbixwe ne. Bağımsız in, bi serê xwe ne na. Dîsa di bin qanûnê Ewropayê de na, ê Ewropa Birliği, ê NATOyê de na, xulamokên wan in. Ji wan re dişixulin. Madenê wa, eskerê wa di xizmeta wan de ya. Petrola wa, her tiştê wa di xizmeta kafira de ya. Welhasil sedsal berê li Lozan, bisekina, sedsal berê li Lozanê bi zanebûn Kurd kirine çar parçe. De bila Kurdê me Îsvîçre protesto bikin. Bila Kurdê me Skypepo Fransa û Îngiltere di generala ev Kurd wilo kine çar parçe. Got hingî ew antlaşma Lozanê, ew peymana Lozanê, ew tiştê ku li ser kaxezê xerîte li ser masê bi cetvel bi qelemê xerîte çê kirin û dewlet dane Tirka û Ereba û nedane Kurmanca Kurmanc kine çar parçe. Ew tişta ku li Lozanê hatiye kirin ne li Lozanê bana. Li Mekkê û Medînê bana. Yanî li Mekkê û Medînê hinek alimê Îslamê li Mekkê û Medînê lev civîn kiribana û deheb alimê Îslamê Li wê dirê ev peymana Lozanê, ev qerardabana îro kurdê me hemû wê hertim rabûbana rûniştibana wê lanet li Mekkê û Medînê anîbana û wê lanet li Îslamê anî wê wê behsa wê kirina. Ê ey ey kurdê sixtekar, ey kurdê layîq û demokrat ê kafir çima hûn behsa Lozanê nakin? Çima hûn behsa Îngiltere û Fransa nakin? Çima hûn behsa Skypepo nakin? Çima hûn diçine Lozanê hûn lanetê li Lozanê nayênin? Ez çûme Lozanê, min lenet li Lozanê anî, min vîdeos çêkir, min got ha li vê Lozanê sedsal berê zulm li me Kurda bingehê wê hate avêtin. Ne Tirka û Ereba zulm li me kir. Avrupa sedsal berê li wê dirê zulm li me kir, ê îdî niha piştî got kete destê Tirka de, îdî Tirk çima wî tiştê got Avrupa kiriye destê wa de wê ji destê xwe derxin wê bê ha ji were gelî Kurda, ha ji were Kurdistana wa. Çima wê Sûrî bê ha ji te re Kurdistana te. Çima wê Saddam bê hay ji te re Kurdistana te. Û ji xwe heta pênc şêst heftê sal berê heta şêst sal berê jî Fransa di Sûrî de bû. Sûrî di Fransa de weke ku ne Amerîka di Iraqê de ya Fransa di Sûrî de bû. De bila Fransa Kurdistan çêkiribana. Çima kes ji we. Bela dev nabêje Fransa û kafira nabêjin ey Fransa çima te li Sûrî Kurdistan ava nekir. Ey Amerîka niha mezinê dinyayê yanî ê go qewet ya tu wî. Tu çima kê dest û ningê te girê daye? Çima tu li Iraqê nahêle Kurdistaneke weke ya Tirkî weke ya Misrê Kurdistaneke ava bibê? Yanî Tirkî û Misir jî ne got bê serbixwe ne lê ama bila weke wê babo me qebûl. Çima nahêle Kurdistaneke weke Sûrî û Tirkî û Misirê çê bibe? Mezene nake lê petrola wa hemû ji xwe re memike naylonî kiriye destê wa Mesûd û Barzanî û Celal Talabanî de. Niha memike naylonî jî kiriye destê YPG û PKK de li Sûrî û li wê memika naylonî wa dixapêne dimijêne dimijênin û zarok dimijê dimijê û şîr tilopa şîr jê nayê. Oha û petrola wa ji xwe re dibe. Bi wê memka naylonî wa dikê xew da û petrolê Amerîka û Îsraîl petrola Kurdistanê hemû ji xwe re dibin. Melay Abdullah selamu aleykum. Belê Seyda niha Kerem ka. Seyda belê. Doktor te bêhêlî ez pisyagê bikim. Kerem ka. Bêje. Melay Abdullah ma tu fellahî tu dirawa dikey. Elhamdulillah ez Müslüman im. Ez derewa nakim ez rastiyê dibêjim. Quran û hedîsê ez dibêjim. Gotina Allah û Resûlî ji hemû gotina rast. Bersiva wî nede Seyda Seyda bersivê wilo vala nede bersivê wilo sivik nede yanî serê xwe serê wilo neyşine ev enê ku Li ba min hatiye bersiva çi de tu saetekê behsa çi dike hatiye ji te re çi dibêje. Wextê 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 me wextê me zêrîn e em wextê xwe bi va tiştana derbas nakin. Ez karim tenê vê bêjim îro mesela em dibînin ku temamê dinyayê hukm li temamê dinyayê ku tê kirin li Kurda binpê dikin. Mesela mana xwe çi ye? Îro Kurd bindestî temamê dinyayê ne. Îro Kurd vî wextî têne kuştin. Îro Kurd nikarin di tu derê serê xwe hildin bê nivayê em bûne xwedî dewletek weke ku tu dibêjî yanî weke fikra te. Lê bes ez karim vê bêjim. Miletê Kurd bi taybetî miletê Kurd Miletekî nexwendî ye, mixabin. Yanî hêvîdar im ku miletê me gelekî bixwînin. Ev çi ye? Lê belê kal vê dest mudaxilekê Na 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 bisekine bisekine ez ez bigînim ez xelas bikim ez ê wextê min wextê min tune wextê min tune ji ber ku her mêvanekî were ew ê ew ê mijara min û te pêk bibe ji kerema te ji kerema te ji kerema te Seyda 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 ji kerema te ji kerema te em guftugoyê bikin ji kerema te ji kerema te. Vê gavê ez dibînim ku yanî xeteriyeke here mezin li ser miletê me heye ku ew jî mixabin yanî eger ku miletê me bi şerîetê bikirin xeteriyeke herî mezin e û hin agirekî agirekî rojhilata navî. Serê kêlîkê bê şerîet xeter a. Ê vaye pkk û hdp û ypg bi komûnîzmê bi solyalîzmê bi kafirtiyê kirin. Ka çi Kurdistan ava kirina? Ka bêja. Ne tu bi zorê me adiz dikê ya. Seyda selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi berekat. Ka müsaade bike welî. Yani PKK ta ne dibê binav neke ez ê binav kim. PKK û YPG Kurdistan ava kir û şerîat hat nehişt. Ya serokê te yê PKK dibe ez Kurdistanê naxwazim ya. PKK te dibe ez Kurdistanê naxwazim. Tu çima fêm nakî? We Kurdistan ava kiriya şerîatê mêze kir gona wele Kurdistanê ava nekin. Tu çê bi tîra bêbextiyê dike ya? Miletê Kurd dibê nexwendiya. Heta ku miletê Kurd nexwendibû di mektebê kafira û layiqliqê û demokrasiyê de bi îmana xwe ve girêdayî bû. Va te xwend tu bûyî çi? Te xwend tu bûyî neyarê şerîetê. Te xwend tu bûyê textor. Ew çermê ku Allah Teala daye meze tu li ser wî tedawiyê dikê divê ku te Rebbê wî çermî ê ku ew çerm daye te ew eyar ew nexweşî daye û çilo ew derman çê kiriya divê ku tu şerîeta wî re teslîm bana. Tu bi we textor lê hê te ew Rebbê wî çermî ê ku ew beden ew însan çê kiriye hê te nas nekiriye tu şerîeta wî re tu dibê xeter. Ma ji te zalimtir kî heye? Ka we komûnîzm ev 40 50 sal e we pey komûnîzmê ketin. Ev 50 salê te ne PKK te Apoyê te komûnîzmê sosyalîzmê Kurd xapandin û ez ê Kurdistanê ava kim. Ka Kurdistan ava kiriye? Û ji roja ewil de jî dibêje dibê na dibê ez dewleteke serbixwe Kurdistanê min bê min dawa di Kurdistanê nekiriye û îro jî dibêje nav lopê Tirka de dibe ez Kurdistanê naxwazim û beriya ku bikeve nav lopê wa de jî dibe ez Kurdistanê naxwazim. Yani İslam, şeriata Allah Teala haşa bi kêr nayê komünîzm û kafirtiya we wê bi kêr werî. Ê de heydê de baya Amerîka di Iraqê de bila Kurdistanê ava ke kê destê wê girtiye ya? De heydê bila Amerîka werê di Sûrî de Kurdistanê ava bike ya kê destê wê girtiye de bila bike? Nakin. Pîsekê pîsek no. Seyda selam aleykum roj baş. Ya bibe ecî jî hûn biteqin jî wê Allah Teala vê şerîeta xwe bike hakim. Ey kafir no. Wê Allah Teala vê şerîeta xwe ya ku hûn xeter dibînin wê Allah Teala vê şerîetê wê bike hakim. Li ser erda Allah Teala hûn dixwin û divexwin weke heywana nimetê Allah Teala hûn dixwin û divexwin. Fêkî û team û sebze û meyvê Allah Teala hûn dixwin û divexwin. Oksîjena Allah Teala Oksîjena Allah Teala hûn didin û distênin belaş. Hûn hê jî şerîeta Allah Teala hûn dibê xeter. Cihê we ceheneme ye. Ancak cehennem ji heqî we werê bo bidê fêhmkirin ka şerîeta Allah Teala heq e ne heq e. Û ev şerîet wê rojekê bê hakim kafir nexwazin jî, kafir bibeecin jî, kafir biteqin jî we şerîeta Allah Teala bibê hakim. Ev bitrîtî ji we kafira re namênê. Heta hetayê ev kafirê ser serê we ev Ewropa û Amerîka û Îsraîl ev komûnîst sosyalîst û wilo destê wa de ev meydan ji wa re namênê. Wey Allah Teala bê çilo Firewn di behrê de xeniqand. Wey Allah Teala van kafirê Ewropa û Amerîka û Îsraîl wê bi wê teknolojiya wa û bi sîleh ne guhê em nizanin wê wa bê helakê. Welillahi cunûdu semawati wel arz. Eskerê erd û asîmana tev yê Allah Teala na. Wey Allah Teala esker ne xwe bi ser wek kafira de wê bişênê. Kayde heta roja we werê. Evê ku hûn ji we kafire hez dikin û hûn heyranê Ewropayê û kafiran a wê werê. Hûn jî weke Firewn, qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd hûn ê hene helakê. Li dinyayê jî hûn ê çine helakê û li axiretê jî ji xwe cehenem li bêşiya we ye. Her bijî cehenem ji bo zalim û kafire her bijî cehenem. Belê werî kerem ka. Selam aleykum, silav û rêz, dem baş, roj baş, tu çawa yî, tu baş î? Xwe eciz neke lo, qurbana te. Baş î can Safê Xwedê ji te razî bê. Seyda, Seyda dayma gotine te, gotine te. Şerîeta Allah Teala heta qiyametê ya. Kesê ku bê zemanê şerîetê bûriya ew însan dibê kafir. Na, Seyda, gotine te hemû cihê xwe. Hale na. Belê kerem ka. Gotine te hemû cihê xwe de na. Yê ku zanê ji xwe zanê, yê ku nizanê jî baqê nîska ye ev yek. Îro divê em xwe nexapin. Eg em Kurd in, îro ser vê dinyayê em 73 milyon Kurd hene. Di dinyayê de, ziman de em heştemîn in ser vê dinyayê. Gelo çima vê ji xwe napirsin? Mezina Qurucî ji me ne, mîç ji me ne, ajan ji me ne, hemû tişt ji me ne dest divê em kir. Em bûne dijminê xwe. Ya behsa quruciya mîta neka. Behsa quruciya mîta neka. Apo PKK bi xwe dibê em di xizmeta dewletê de ne. Çima tu li quruciya digirê? Rebenê quruciya çima dikê nav da? Apo bi xwe bi dewleta Tirkan re ye dibê ez di xizmeta dewleta xwe de me ez Kurdistanê naxwazim. Na na Seyda min Ejî Kurdistaneke ku bi destê komünîzmê, sosyalîzmê, layîqliqê û demokrasî bi destê Apo bê Kurdistaneke bi kafirtî ez jî naxwazim. Seyda min ew got ka me dêne hêm xilas nekir min ew got evê gotine ser medya civakî kurdewarî axivin ya ez ser wa dibêjim gelnek ser wa. Ra dikin evê got ser Kurd û Kurdistanê diştexilin. Evê vê şere bêjim îşte ha. Hay saet xweş ez ê vê şere bêjim. Îro em tên têne ser va sosyal medya li piça civakê wextê gotê gotinê Hemû kes gotine ziman bêhastû e, dikare hemû derê ve bizîvirêne. Ku hastû hebana wê li deverna taliqê derûyê we derkevin. Çimkî derû wa dikin. Heke rast e ez û tu ferqa min û te û jev nîne. Seyda vî zimanî ferqa min û te jev nîne. Ez jî zanim û tu jî zanî welatê min. Ev tişta ku te niha gotî hemû sazî sed bi te re ma. Bes yê ku pêk bênê nînin. Sor mişkila mezin di vir de ye. Yê ku bênê nînin. Em ê bêjin, em ê bêjin, bêjin heta ku yek. Bes nayê wê mane nayê wê mane ku zêrî şî te bikim. Ya ku bi şerîeta Allah Teala edalet û huzûr newê, bi qanûnê kafira, bi layîqliqê, bi demokrasîmê, bi PKK û HDP'ê, bi Ewropayê ti carî huzûr û xweşî nayê. Na Ewropa nayê zaten eger me HDP'a te Kurdistan ava kiriye min hatiye nehiştiye. Na meger Ewropa me zê seyda. Me zê wilo çêkirina evê got bê Ewropa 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 evê got dibêjin evê got ji Xwedê nas nakin welatê me talan kirin walan kirin ev qambilet tê xizmeta wa dike koleliya wa dike em kole em kolê wan e. Em kolê wan em hey serê xwe ji wan re tewênin. Ka çi qasî Belê belê belê. Tavî divê ki rastî vê bêjî tu vêm kir em kolê wan e ber nebêjin Ewropa pêşketiye demokrat kole ne kolê xwe dimeyzênin. Rê kole na rast e kerê kerê miho ji mo re cih dike kerê miho barê miho tênê miho êmê wî diyê de. Îro em miletê me yê ku çiwa Ewropa kerîtiya Ewropa dikin. Li wê dê xizmeta wa dikin, îşê wa dikin, mecbûr e êmekî bidine wan ma bê êm nabe. Gayê min î cuht, sibê heta êvarî ji min re cuht dike, ma ez kulmek ce nabêjime ser kaya wî, ê sibê nikane êdî ji min re cuht bike. Divê ku ez kulmek ce bavêjime ser kaya wî êmê wî, ê deqina siba cuhtekî dî jî ji min re bike. Seyda ne ne Ya welatê me xira kirin, petrola me ji xwe re dibin, bi bombeyê xwe, bi sîlahê xwe welatê me xira kirin û êdî em diçine wê dirê weke kera me ji xwe re dişixulênin û êdî êmê me dine me bi ser de ya wan bê çiqa qenc in baş in. Çavê va kor bûye ya va kafiran. Çi kor son kor bûne kor seyda nabînin. Însan got perde kete ser çavê însên însên nabînin. Me ew însan ti jî zanê we jî zanê ti jî hat meydan. Yê got li welat li mêja xwe dikir û destmeyê jî girt û bi rojî û bi remezan hate Ewropa dînsiz bû. Wilo ne wilo ya. Berê berê neyî rast bû berê mîza wî na zelal bû berê vê partiyê wî kire Komünîst û sosyalîst Na wala ne partiye Zeyda ne partiye ku wijdan nebe wijdan divê yek xwedî wijdan bê wijdan bê înkar nekê rastiyê înkar nekê. Erê. Aka ber mêvanê me biştexlê. Di bi xêr hatî. Merheba Seyda. Merhaba Seçava Serdar. Ahlen ve sahlen. Minî ez ez jî la niha li Ewropa me li Almanya me. Belê. Ev 30 salê me li vir im. Min hêşta bipirsiyaya ê em jî dawa li vê derê em dimeşin ji bo Kurdîtiyê ev 30 sal em mücadelê dikin. Em jî dawa Kurdîtiyê dikin nayê. Çava dawa Kurdîtiyê bika? Me negotiye neka. Dawa heq û mafê xwe yê Kurda bika. Lê ne di bin siha vê partiya layîq û demokrat de, ne di bin siha pkk û HDP'ê layîq û demokrat de. Ev ev ji Kurda re tiştekî nake, nekiriya. Divê ez tu tiştekî Kurda naxwazim. Ê tişkî Kurda Kurda ma. Yanî Kurd bi çavekî li vê partiyê dimêzênin dibê qey ev ê ji me Kurda re tiştekî kê, lê partiyê negotiye ez ê kim. Pkk negotiye ez ê kim, Apo negotiye ez ê kim. Yanî îftîra li Apo dikin. Yanî Apo negotiye, ti carî negotiye ez ê Kurdistanekê ava kim. Kurda kiriye stûyê wî de dibê Apo wê ji me re Kurdistanê ava kê. Belê belê Seyda. Tu vê Na, na, negotiye. tu vê na tu vê na Eşkere dibêje bê ez Kurdistanê naxwazim. 40,000 Eşkere, eşkere. Berê jî got û niha jî dibêje. însanê li serê çiyê şehîd ketine. Ev qa însan ma ma Ê, boş wa dane kuştin, wa dane wa bi ser navê bi vira ser navê Kurd û Kurdistaniyê dane kuştin. Wa bi wa xapandin got ne serê çiya me Kurdistanê. Wilo kirine serê wan de got qey got ez hem ne serê çiyê ez mucadelê bikim ez werim kuştin ez ê Kurdistanê ava kim. Vaye êdî serekê pkk qedroa pkk û PK û Apo dibêje bê na dibê em Kurdistanê me nexwestiya. Kurdistanê naxwazin. Ya em dixwazin ku em li hev bên, li hev bên. Ha em û Kur Ya em serçava Kurd û levhatina Tirk navbera em me de dixwazin wê ku çilo ev çi bibe İslamê xwîna heta hanê İslam bir nebe hakim. bisekinî. Em Serçava dixwazin bila ku min ev nebû. xwîn bisekinî. Hakem Bes bê ma bila em ne min nebû. Misliman in. Ez Em roja jî ewil em Misliman in, dibêjim ew jî Misliman vê in. yontem û metoda PKK heq û mafê Kurdan nayên destxistin. Serçava em lev werin ma dibê em na em lev newin. Ê ne em lev werin ê bila 40 sal berê em lev hatibana. Seyda merhaba Seyda. Ana xwe ev qa milete da kuştin. Heya po ev qa milet çima da kuştin? Te wa xapan te hêvî da wa te got wene serê çiyê te ew lo kire mîjê wa da wa got qey got em hani serê çiyê em hevdû bikujin em ê Kurdistanê ava kin. Ê vaya ev 40 sala bi milyona însan hate kuştin bi destê PKK û bi destê dewletê milyona însan hate kuştin û ji welatê xwe koçber bûn Kurdistan ma vala bê Kurd û vayê dî talî talî de tu dest Kurdistanê naxwazim ê tu sêrî de te ev tişt bigotana bila tu sêrî de ne Tirk hatmane kuştin ne Kurd hatmane kuştin ne esker û polîsê Tirk hatmane kuştin ne zarokê kurmanca kur û keçê kurmanca hatmane kuştin. We nîvî we kina we got ev qoriciye xayîn e we got mît ew xayîn e we got ev memûre xayîn e we we nîvê Kurda we bi xayîntî we kuştin. We got ev Kurd ev Kurd ev Kurd we li cem xwe we muhra xayîntiyê li wa da we bi hezara Kurd we we kuştin û Kurdê got samîmî jî bû we ew jî we di nav xwe de înfaz kir we ew jî we kuşt û hinek jî bi destê dewletê hatine kuştin wê dî ti sêrî da hûn bê deka em em ê lev werin ê serçava lev hatin bila 40 sal berê lev hatin bana deqene ev qa xisara me û û insanê me nehatibane kuştin. Ê berî bi 40 salî te qebûl nedikirin. Kurd tu nikarî bi zimanê xwe tu biştexiliya. Te nikarî muzîka xwe kurdî te lê xista. Ana zimanê te serbest kiriya. Çaxî wilo bû. Ya ma ana ziman na berê jî me kurdî xeber dane. Ma ana dewletê gotiye ez ziman kima kurdî heba bigirta mala te te hepsê xistaya. Ya ana Zeyda ana resmiya. Te rast Ana ziman serbest bûa. Ê? Ziman niha serbest bûa. Ê war niha çêkê yî war ziman televizyona Kurdî derxistî pêxistî Kurdî. Îsa ziman ne resmiya. Çî wa didê. Dewleta Tirkiyê ziman nekiriye resmî. Ê erê nekirî resmî dîsa war televizyonê derxistî ji bo Kurda. Kurd TRT Kurdî bê çi yê. Yanî em ê em ê 40 salî şer bikin bi milyona Kurda bidine kuştin ji bo ku TRT Kurdî di bin kontrola wa de. Ne got nayî nayî tişkî Kurda yanî hêja ye berê Kurdî Kurdî Hêja yanî hûn hêja dibînin. Heqa ku ji bo ji bo TRT Kurdiyê 40 milyon însan werin Birayê Serdar, birayê Serdar, em birayê Serdar ji kerema te em ew tişkî biguhere belkî silavê xwe de. Tu dibê TRT Kurdî serbest bûye yanî 40 salî bi milyona Kurd hatine kuştin, bi milyona Kurd wêran bûn, ji welatê xwe koçber bûn, ew ji bo ku di bin kontrola dewletê de TRT Kurdî kema Xalê Seyda, selam aleykum. Em sadekî em jî xeber dinin. Ew ew nayê heta ev qan mücadele biçkî ji berê çê terê te nikarî bû tu qasê Kurdî te bû da derxist. Xalê Serdar abi. Erê. Ka misadekî em jî di xebera bêjin ya. Xalê Seyda merhaba. Merhaba. Biştexel tu jî biştexel. Çawa nî Xalê Seyda? Dengêm tê? Bêje bêje bêje. Xalê Seyda ma PKK ez û te Serdar û Ehmed in tûlo hezar şehîd dane û xwîna xelkê germ e tûlo. Ma me jî ber wî miletî dikevin. Ka misadeke ez qurbana çavê te me. Kuştin. Ez qurbana çavê te me em te guhdar dikin tu jî deqa misade kir ji me re. Heger tu seydayî heger tu seydayî bila hurmeta te ji me re hebe. Em jî di xebera bêjin. Di xebera Xalê Seyda. Diştexilin insan biştexilin. Xalê Seyda Musa. Dora dora me ne ew. Ez jî wê dibêjim. Ez dibê boş e. Yanî heyfa va zaroka ev dayîk kezebê wa kurê wa keçê wa hatine kuştin. Hêviyeke pûç û betal dane wa. Tamam tamam. Yani Em em ji sema rêbaza PKK HDP bi layiqliqê demokrasiyê Kurdistan ava nabê. Ne bi îslamî bê, adalet û huzûr û heq û mafê me nayê destxistin. Ê ka îslamî ka tê çawa çê ka îslamî tê çilo çê. Rûsya komünîzm tiştek jê fêm nekir, komünîzm avêt, sosyalîzm avêt. Bi deqa Ka tê çilo çêkê îslamî ka tê çilo çêkê. Tu diştexilê ka tê çawa çêkê. Ka İslamê ka tê çawa çêkê. Deqake bira, İslamê wê çêbin. Okey. Ku bi İslamê çênebê bi tiştekî çênabê. Okey, silafa Xwedê, silafa Xwedê ser we. Erê. Silafa Xwedê ser we. Berî her tiştî em bira baş zanibin berî ku partî PKK çêbe, Karkerê Kurdistanê çêbe em dihatine kuştin. Şunî ku em tenkê werine kuştin, birayê me jî werine kuştin. Va yek. Ya dudiyan jî gelo çima we partiyeke misilmana çênekir em giştî pêş xwe de bibatin. We çima partiyeke ji bo misilmana çênekir? We çima tiştek negot gelê misilman e û mileta misil ez jî misilman im elhamdulillah. Welakin me ji misilman e me partiyeke misilmanî çênekir. Seyda te partiyeke misilmanî çêkir kesek pê te nehat. We tiştek kir ji bo Kurdan. We tiştek kir û me got na. We niha di deqakê ji kerema te ji kerema te ji kerema te ez biqedînim ji kerema te. İslamê berxwedan kirin. Na na ji kerema te ji kerema te ji kerema te bes ez biqedînim. Mafê Kurda berxwedan kirin. Erê rast e na bes ez deqa ez gotina xwe biqedînim ji kerema te. Ez gotina xwe biqedînim ji kerema te. Ez gotina xwe biqedînim. Rast e. Wexta ku wan cîhad kir, wexta ku wan şer kir, me dengê xwe nekir. Wele wexta ku wan tune bû em rabûn. Gelo îro deqakê bes ez biqedînim ya mamoste. Bes ez netîce netîce. Netîce ez te dim. Ez netîcê te dim. Ez netîcê te dim. Ez kerema xwe bes ez kerema xwe bisekine. Ez kerema xwe bisekine bika netîcê te dim mamoste. Bes deqakê netîcê te bêgot te dim. Ne komünîzm sosyalîzmê jî tu netîce nanî ji Kurdan re. Netîce ez te dim. Netîce ez te dim. Netîce ez te dim. Ez ji xelkê Kobanê me. Wexta ku ez ji Kobanê hatime kuştin, ne Tirkiye hat pişt min girt û ne Ereba hat pişt min girt, PKK û çiyan deket hate pişt min girt ez gelê Kobanê. Gelê Şengalê wisa. Musade bike, musade, musade. Bes ez biqedînim, ez Musade bike, na neqedênim. Li Kobanê wextê ku tu hatî kuştin kê tu kuştî? Kê tu kuştî? Ma ne Amerîka û Îsraîl û NATOyê tu kuştî. Ewropayê ew îşî danî ser serê te. Ma îşî di hema wilo di binê erdê de weke mişkekî di binê erdê de derket û hate Kobanê. Îşî ji ku dê hat? Dera ku di bin hakimiyeta Amerîka de bû, Sûrî û Iraq di bin hakimiyeta Amerîka de ne. Wextê ku îşî derket hate wê dirê. Di wê deştê de hat, ma Amerîka nedidît. Ma bi erebê kê hat? Ma bi sîlehê kê hatin? Yanî îşî weke binê erdê weke mişkekî derket û sîleh di milê wî de û hat Kobanê kurmanc kuştin. Na. Amerîka wan. Çêkir, pere sîleh dane wa, erebe dane wa got diherin, diherin Kobanê miletê Kurd bikujin. Û êdî piştre Amerîka sîleh dane PKK got êdî here bi wê re şer bike. Piştî ku Kobanê xira bû, tu kevir li ser kevir nema hêj nû Amerîka destûr da got here. Yanî Amerîka hûn li we kiriye, Ewropa hûn li we kiriye, hûn wê nabînin. Peyre ku hûn kuştin tê ser cenazeyê we beya min hate ser cenazeyê min. Bes e vê meseleyê jî bes e. Ana hê jî IŞID ne li Sûriye. Hê jî IŞID DAIŞ ne li Sûriye. Çima Amerîka dewleta xira dike, dewleta serobino dike, çima hê IŞID neqelandiye? Ya wê çima IŞIDê biqelênê? IŞID eskerê wê ye, zilamê wê ye. Eskerekî wê ye, lê qilifê wa, cil û bergê wa guherandiye, kiriye şeklekî dinê de, ê cahil dibê qeya vana eskerê mislimanan e û bi IŞIDê re. Ya Amerîka ye, IŞID Amerîka ye. Amerîka ye yanî. Amerîka û Îsraîl Ewropa ye. Belê. Seyda. Bêje. Bes behsa PKK bike PKK bi kutê diya te de ev qas şehîd me de me di diya te gaw. Ha hûn ev in. Zihniyeta we ev e. Ha zihniyeta we ev e. Teka ev zihniyeta fehş û çepel got xebera bikin. A însan we bi hezara we kurd ha li we dane kuştin. Bazara Kurd wedane kuştin wan hat serî da. Vaya. Hûn abin yani hûn ê Kurdistanê ava kin. Pîsekê pîsek. Ha hûn abin. Ew serokê we dibêjit bes Kurdistanê naxwazim ma ma sûncê min e. Ma serokê we gotiye ez ê Kurdistanê çêkim min gotiye qîma min heye. Serokê we dibêjit bes Kurdistanê naxwazim. Divê derdekî me yî avakirina Kurdistanê ku em ji Tirkî veqetin em Kurdistanekê serbixwe em qut bikin ji Tirkî divê derdekî me yî wilo nîne. Îdî ez jî dibêjim ser çava. Ê ji roja ewil de ev milet te çima te da kuştin naxwe te ew hêvî te da wan. Te çima ev bi hezara xortê kurmanca keçê wa kurê wa te dane kuştin. Te dayîka wa kezebika wa te te ji dilê wa te kezeba wa te qut kir. Ev dayîk te çima dane kuştin. Te çima hêstirê çavê va dayîka te te darjan. Ji roja ewil de bila halo bana. Û û ji xwe û gobeyazê bikim jî çênabê. Yanî gobeyazê Kurdistanê ava kim jî bi vê yontemê bi vê rêbazê Kurdistan ava nabê. Kafir bi xwe nahêlin ku Kurdistan çêbê. Agane ku Amerîka xwestiba ne de bila li Iraqê Kurdistaneke pêşmerga ya Mesûd Barzanî û Celal Talebanî de bila çêkê. Yanî çima çênakê? Ava li Sûrî di destê te de ya. Te çima te Beşar Esed Te da erdê, ê de heydê Kurdistanê kir wê dê ava kim. Çima te ava nakî? Mene gelê temaşevan amêl vê dirgoşana xwe. Em ê bidine sekinandin. Bes e. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.